Sevhatın ji Beyrût elvan bajaran digerandin. Sevhatın ji Beyrût elvan bajaran digerandin. Xelkeye baş helbijartin, yem pîz bi ser mişandin. Ew keç kalî davetê bawrê çawa ez helandim. Şevketiyê nîvê şevê weke berfê ez helandim. Sevhatın jnav siliva, jnav siliva, go kilo bse sevniva. Ew keç kalî davetê çi ciwanê kember zîva. Devê min ser anê qerka wê hestû nîva. Henek û leqabiya gelkî xweş e piştî şîva. Jibexdaye, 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 vî şofêrî agirdaye. Çavê xwe digerînin bejna şêrîna min naye. Rûniş tilqa mişlokê ew ve dixwe qehû çaye. Ya boya dil min helal kin ka mişlokê li min naye.